Piştî karesata Şengalê û heta niha balyoza Neteweyên Hevgirtî Nadiya Murad gund û wargehên xwe nedîtbûn. Belê di seredanekê de bo Şengalê Nadiya Murad gehişte gundê Koço û ji layê kes û karên wê ve û çekdarên Heşda Şe'bî ve hate pêşwazîkirin. Yekem cih ku seredan lê kirî qutabxana Koço bû. Ewa çekdarên Daiş hemî xelk tê de heşar day û dîv de zelam lê derdorên gundî hatîne gulebarankirin û kiç û jin kirîne sebaye û cariye. Ana vir bikim ji ber ji ber em hatine vir dema berê xwe da vir min meşand jî emelê me hebû yek me hin qaz ke. Ji ber li vir de hisa telqa kete guhê min. Ji ber li vir de destê zarokê dê zidiya ji baba kir. Ji ber li vir de çavê Daîş li her keçikekê ket û navê Sebiye li ser me hate danîn. Ji ber li vir de min ji xwedan ketin, min ji misteqbel ketin û min ji hemû tişt ketin li vê li vê medreseyê de. Her wesa Nadiya Murad diyar ketin ku cîhan bi giştî li ser keys û cînosayda Êzdiyan ya bêdeng e û niha Êzdî hatine piştguhhavêtin û çi pîtedan pê nahête kirin. Divê ji cîhanê re bêjim ino hûn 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 melefa vedikin wextê tehdil heywanekî têye kirin. Li vê melefê binêrin melefê ku ka kem îroj xweyî û xwedan ketin, kem îroj dak û bab ketin, ke îro nizame bi çi karî vegerine cêd xwe û hestê xweyî û xwedanên me hemû li dora gundê vekirîne. Min divê ez bijime her însanekî heyb bikin ke hûn nikarin hîmaya eqeliyatê weke Êzidiya û Mesîhiye û eqeliyatê dî bikin. Li sala 2014 de Nadiya Murad kete destên çekdarên Daiş û wekû sebaya serederî digel hate kirin. Bi dehan ji endam û kes û karên xêzana wê hatine gulebarankirin û bêseroşînkirin û niha Nadiya Murad li heman cih wekû balyoza Neteweyên Hevgirtî seredana gundê Koço kir. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengal.